Lê wenê xêr di wana de tune ye. Heger qencî di wan de heba, ji ewqa sal de ne em bin destî wana de ne. Heger qencî di wan de hebane ji ewqa sal de ê ji me re gotibana hîn birayê me ne, hey welatî we ji we re herin xwe bi xwe serkêşiyê xwe bikin. Lê ji ewqa sal de heta rojê îro wê gotina negotine, ji ber ku qencî tê de tune ne, xêr tê de tune ye. Erê ji ber wê yekê medem ku xêr di dijminê me de tune ye, hewce nake em wextê xwe bi wana re derbas bikin û hewce nake em wextê xwe bi wan re bi dandin û standinê wan re derbas bikin. Hewce nake em wextê xwe winda bikin. Xêr e, xêr tê de tune ye. Qezenc tê de tune ye. Çi qasa gotinê xweş, çi qasa gotinê şêrîn, çi qasa gotinên jihingiv bîsî me bikin, lê dawiyê gotinê wan zihêr tê de ye. Zihêr tê de gotinê wan de. Erê. Ji ber wê yekê bila em ne bêaqil bin. Wextê xwe, demê xwe bi kar bînin. Ji ber ku roj xerab in. Deriyên ji deriyên ji zêr jî tim venabin. Niha derî vebîne. Ji ber wê yekê dandin û standinê xwe bi Ewropa re mekin bikin, bi Amerîka re mekin bikin, bi Îsraîl re mekin bikin. Belê. Ji ber ku dijminê me ji aqqa sal dane em Hikim kirine û qencî jî bi me nekirine û niha jî qenciyê bi me nakin. Ji ber wê yekê ji ber wê yekê wextê xwe bi dandin û sandinê bi wan re winda mekin. Wextê xwe bi dewletên Ewropî, Amerîka û Îsraîl wan re derbas bikin, bidin bisînan.